Rojbaş ji bona tevahiya gel û bînerên me, rojbaş ji bo her kesayetê ku di van kêliya de li me temaşe dike li ser ekranên Stêrk TV. Bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de balê dikişînin li ser du mijaran lê yekemîn mijara me ji mijarên ku di nava heftiya borî de bûye cihê guftûgoyê, bûye cihê aciziyê, cihê protestekirina vê mijara hanê. Ev mijar bi xwe jî di nava taybet hereketên jin, tevgerên jinan de û bêtir rêxistinên jinan de bûye cihê rexneyê. Em vê mijara hanê jî bêguman wê bi vî rêbazê hanê bi nav dikin ku Wezareta Dadê ya Sûriyê bi biryarekê wekaleta zarokan sînordar kiriye ku bêtir zarok ji aliyê bav û aliyê taybet mêran ji aliyê bav de wê biryarên derheqê xwendina wan, çûnûhatina wan, tenduristiya wan û mijarên dîtir yê aliyê xwe qanûnî yê girêdayî van zarokê hanê ew bi xwe wê biryar bidin. Ev mijara hanê jî bê guman di gelekê waran de hate rexnekirin ku mafê dayikan bin pê dike. Pir jin hene bêtirî xwe di aliyê van mijarê hanê de êdî ketiye nava aciziyê de. Bê guman hincetê wan jî hebûn û bê guman li kêleka wê jî ev hincetê ku danîbûn jî jin wan red dikirin. Îro jî em vê mijara hanê bi mêvana xwe re didin vekirin û mêvana me bêtir balê dikişîne li ser vê mijara hanê û ji me re de xuyanîkirin ku ev biryar wê di nava rojeva me de me têxe nava çawa dîwarên çawa de wê sînorên çawa li pêşiya van dayikê hanê veke. Em mêvana xwe nas dikin û mijara xwe jî pê re didin vekirin. Ji xwe mêvana me Evîn Cuma tu bi xwe jî rêvebera Komeleya Mafên Mirovan ya Sûriyê. Li we te dibêjim roj baş. Roj baş bo we û hemû temaşevanê me serçava. Gelekî spas dikin. Heval Evîn destpêkê bêtirî xwe ji bona biryara ku ji alî Wezareta Dadê ya Sûriyê derketiye ku ev mafê van zarokê hanê yan jî wekaleta van zarokê han sînordar kiriye ku bêtirî xwe ji aliyê bav yan kalik yan ap yan zarokên wan aliyê mêr bêtir biryar derheqê jiyana wan î aliyê xwe qanûnî çûn û hatin û her wekî dîtir de ev biryar ji bona wê hatiye hesirkirin û hatiye sînordarkirin. Destpêkê wekî rêxistinê mafên mirovan wekî jinekê jî tu vê biryara han çawa dibîne? Ji xwe biryar di dehê meha 11 2025 de derket. Pir nîqaş li ser hat kirin ji ber mijarekî girêdayî jin û zaroka ye yanî ji her malbatekê re giring e. Ji ber malek tune û vê êşê nakişîne bi taybet ev 14 sal şer di Sûriyê de. Yanî encamê vî şerî bi rengekî selbî ser hemû malbata bandora xwe hişt. Ji ber wê jî temîm temîmek bi vî rengî wê rastî nîqaşê pir bê kirin ji ber tedariyê dikîne jin û zarokan. Yanî di vê temîmê de mesela wîlayet wîlayê ele nefs wîlayetê ser kesayetiyê nîqaş dike wîlayeta dê li ser zaroka û bi taybet tehdarî ji bo jinê ku ew mesûlê zarokê xwe bin dema ku bav ne hazir bi an wefat kiribe an xîlafat hebin. Ji ber wê jî bandora wê li ser malbatê pir heye. Di vir de ew wîsayeta dê lexû dike. Tev wîlayeta dê lexû dike tev gog wîsayet gog pê re be. Yanî wîsayet û wîlayet ji hev cuda ne. Heta lew qadî mehkemê wîsayetê bididê ji bo zaroka wîlayet nare ji bo dê. Yanî wîsayet cudahiya wê ser meselê Umûrê qanûnî girêdayî zarokê di îdareta milk û malî fî hal hebin, umûrin bi vî rengî. Beynema wîlayet ser umûrê kesayetî ye. Meselê seferê, meselê îstixracê ewraqê resmî, cewaz sefer, meselê mesela ser tenduristiyê, ser perwerdê. Dibistan. Perwerde dibistan yanî guhertina cihê dibistanekê tu nikare bi xwe zarokê xwe biguhere ne gi muwafeqa bav hebe an kesekî ji malbatê zilam bi yanî. Yanî zehmetiya di vî mijarî de ji bo dê û malbatê pir derdixîne. Ji xwe kesên giberê zehmetî wî hebin di malbatê de pir umûr bi rengekî selbî bandora xwe dilîze. Wek hat xuyanîkirin jî tewdîhek di vî mijarî de hat derxistin, tewdîhekî îdarî. Goge ev tenê girêdayî meselê istixraca cewaz seferê fî hal lazim bibe ji bo teshîla icraata lê ev tewdîh ne kafî ji ber eserê qanûnî ji wî Temîmê re lexû nake û asarê qanûnî selbiyat tê de hene, temîz heqê jinê de heye. Ji ber bi wê ew tewdîh têrî nake û asarê qanûnî lexû nake, ji ber vî mijarî jî bû pirsgirêk. Belê. Niha te got yanî ferq û cudahî di navbera wîsayetê û wekîltiya vî zarokê hanê de heye. Em berfirehitî wê ji te nas bikin. Mesela çi ferq û cudahî di navbera wê de heye? Û gelo mesela te got jî mesela niha Sûriye bi xwe di aliyê wesayetê û wekaletê de biryarekî wê heye ku mafê dayikê hebû. Dema ku biryarekî wisa ji aliyê wezaretê derdikeve bêguman ew bi xwe jî wisa xwe xwe diwecî dike. Ne wisa ye dema ku mesela biryara min di esas de di aliyê navdewletî de heye û ez ser wê erê dikim û di encam de di aliyê pratîk de ev yeka han tê lexûkirin wekî destpêk Mesela ferq û cudahî û paşê jî mesela ev yeka hanê tê tayînkirin. Yanî wîsayet hukmê mehkemê derdikeve. Qadî wîsayetê dide. Mumkin ew wîsayet bê dan ji dê re an ji bav re. Yanî mafê dê jî tê de heye. Di umûrê hedanê de, di umûrê milkiyetê de malê vî zarokî hebe dê kare îdare bike dema wîsayet jê re be, hedanet jê re be. Ema mesela wîlayetê ne bi hukmê qadî derdikeve. Yanî emrikî qanûnî tebîî tê lê nerîn li gor zagonên ê Sûriyê û temîma derketî jî Ew ji dê re nabe. Ji jinê re nabe, tenê di rê ji bav re an yek ji mervî wî ê zilam. Yanî mervê bav jî ê jin ji wa jî re nabe. Tenê ji zilama re. Ew jî umûrê zaroka ê mesela tenduristiyê, ê dibistana perwerdê, Meselê ewraqê resmî ku gi derxin wek cewaz seferê wek umûrin dîtir. Yanî ew girêdayî meselê ehwal şexsî ye. Di wî mijarî de tenê bav an yek ji mirovî zilam dikare îdaret bike. Ev jî pir ji alîkî de temîzê di heqê jinê de dike. Ji alîkî de Tehdayê dikîni zaroka û li dijî mafê jinê di parastina malbatê de yî. Dema jin mesûla mesûla malbatekê yî ew bi va zaroka re mijûl e. Parastina wê malbatê jî jê tê xwestin. Ev tenaqudek heye. Ew dê bêtir zane mesleha zarê wê çi yî û di ku de yî. Ew dikare biryarê bide dema bav ne hazir bi. Dema ev bi vî rengî yanî xilafat bêtir dibin. Gava tenaqudek di malbatê bi xwe de bi navbera dê û bav de bi an navbera bav ne hazir bi dê û malbata a bav bi. Di vir de jî wê gelek cudahî û şer û pevçûn jî Wê derkevû û wê dê nikaribe baş bi rola xwe re bij bo parastina malbata xwe û zarokê xwe. Ev jî êşek e û gelek jin bi vî rengî hene bi taybet ev 14 sal şer heye gelek bav an derketine an hatine kuştin an wefat bûne yanî bi rengekî ne hazir e. Tehekumiya malbata Wî di vê malê de heye. Mumkin e netîca xilafeta bi rengekî întîqamê nêzîk bibin. An bixwazin ew zarok ji wan tenê re bi û dê dûr bixin. Yanî biryar ne biryara dê ye, nikare wîsayeta ku qanûnê dayê nikare pêk bîne. Yanî tenê tê wan xwedî bike bêk ti biryara te dihebe ji bo mesleha wan. Yanî ev jî tenaqudek e. Ji alîkê de tenaqud bi tîfaqiyatê duwelî yê ku Sûriyê ser muweqe tîfaqiya Sîda û tîfaqiya mafên zaroka tîfaqiyet hiqûq tifl. Di vir de jî temîz û cudahî ye, bi taybet di madda di dua de ji Îtîfaqiyet Hiqûqi Tifl ji ber mesleha zaroka tê întîqazkirin jê. Mesleha zaroka gerek wekhevî tê hebe li gor îtîfaqiyê dê û bav mesûlî wê bin. Dema tu dê iqsa dike tenê bav an malbata bav di vir de Ew mesela wekheviyê tê şikenandin. Ev li dijî îtîfaqiyê, li dijî tewqîa te yanî û te biryar derxistiyê li dijî qanûnê. Ji xwe mesela neqd istiqlaliyet el-qeda jî ew jî madda di dua ji elan destûrî dibêje qeda gerek musteqil be mudaxele tê nebin. Lê temîma derketiyê ji wezareta edl e. Ev jî mudaxele ye ji karê qeda re. Qadî nikare biryarayî muqeyed bi vê temîmê nikare wîsayetê gava bimîne dê musteheqî wîlayet nefse nikare bidê ji ber girêdayî heta lew ku wîsayet jî dabê. Niha ez wê bipirsim heval Evîn mesela biryara ku derketiye wê bandorekî xwe yê neyînî bê guman pir li aliyê jinên ku ew hevjînê xwe dev ji hev berdane yan jî jina ku belkî hevjînê wê koça dawî kiriye yanî bi xwe jinbî ye û bandora wê li ser jina heta ku di malê de Ew hevjînê xwe û jiyanekî xwe jî dijîn. Belkî mesela di wê demê de hevjîn ne hazir be, heta wê dayika ku di wê malê de nikare biryar bide. Di aliyê xwe yê pratîk de wê ev biryara hanê me rastî çi xweyse pirsgirêkan bîne? Yanî li gor madda bîsta ji distûrê dibêje jin jî mesûlî parastina Malbatê ye. Mafê yê wekhevî ji bo parastinê di vir de ev întîqad dibe. Dema tu nikaribe biryareke ji bo zarokê xwe bide û tu bi war jiyan dike, tu zanî çi pirsgirêkê te hene. Tenê dema tu bixwaze wan biryarkê bistîne, jiyana wan pêş bixe an biryarkê ji bo meselek tenduristî be an ji bo seferê be. Li vir derî vedike ji bo mudaxelatê derve dema ku bê bav ne hazir be. Mumkin haletek întîqamê hebe. Mumkin ev biryar bibe barek li ser ew kesê ku giti biryarê jê dixwaze. Yanî her kes bi xwe mijûl e. Dema tu barê xwe bavê ser kesekî din mumkin e teherûbê bike û pê re nebijî. An biryarekî şaş bide ji bo carek din tu berê xwe nedî wî. Yani heta ev halet jî mumkin e. Mumkin e bixwazin dûr bixwin ew îhtîfazê bi wa zaroka ji xwe bikin. Yani gelek sînaryo hat tên vekirin û ev zehmetî psîkolojî ser dê û ser zaroka jî. Ji ber ew zarok ew istiqrar li ba namîne. Nizane wê biryara ji bo jiyana wî ji kê bê stendin. An wê ew tişt ji bo meslehayî be an ne ji bo meslehayî be. Eynî dê. Wê mecbûr bibe gelek tenazulata biqedimîne ji bo karibe bi rengê dixwaze zarokê xwe biparêze an tenê ji bo nêzî zarokê xwe be. Mumkin e wa zaroka jê bikişînin mesela muttar bi ser seferê dema izin nedênê ji bo zaroka mumkin e wa zaroka bihêl û bisafirî jî. Ev zarok wê çi qîset bin zehmetîkê de bin, çi psîkolojî eynî dê jî mumkin e tenazulê ser şixulê xwe bike, ser fursetek çêtir bike tenê ji ber biryar li dijî wê yî. An mumkin e her mesela berê xwe bide tehrîbê. Ji ber xeyalatê bedîl wê nikaribe zarokê xwe bihêle, mumkin e her xeyalatê bedîl. Ev jî xwe û zarokê xwe dike xeteriyê de û ji alîkê dike bin bi îkîmalî mezin de ji ber Tehrîb jî yanî istiglal e, tîcaret e, bi meblexên mezin tên istiglal kirin. Yanî derî gelek sînaryohata re tê vekirin û ev psîkolojiya zaroka parastina wan dike xeteriyê de û tenaqud e him bi elan destûrî re û him bi îtîfaqiyatê duwelî re ê wekhevî Ji bo meseleyê wîlayeta ser kesayetê wekhevî navbera bê bav û dê dibîne li dinyayê pira gelek dewletên pêşketî ev biryar bi vî rengî hatiye stendin gor îtîfaqiya parastina mafê zarokan. Di vir de jî tenaqudek di navbera tewqîa ku Sûriyê kiriye û biryarê gok tê stendin. Ji xwe madda 48. Dibêje biryarên istisnaî gerek neyên derxistin. Ê ev teamîm biryarê istisnaî munaqid ji îtîfaqîya dar ji ber wê him tedexul di qedayê de him te biryarek istisnaî derxist te muxalefa elanê xwe yê destûrî kir. Belê. Em biçin dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye ka em lê temaşe bikin. Temaşevanê me yê xoşewîst roj baş, hemû katê we xweş bin, em hêvîdar in em û hûn demek xweş bi dosya çîrok bi hev re bibûrînin û em sûdê ji van çîrokê xwe bigirin û ji van serpêhatiyên Gelê me û gelên cîhanê. Belê. Dibêjin zeviyek hebû, bîstanek. Ê du bira tê de li hevdu par kiribûn, gelekî ji hev hez dikirin, gelekî ji hev qenc bûn, gelekî qedrê hev digirtin. Di nava wî bîstanî de, di nava wî bexçeyî de jî çemekî wilo pir hêja û delal di nav re derbas dibû. Ji vî alî av wan fêde jê dikir û ji vî alî fêde avê li wan dibû. Lê dem çû dewran bihurî dibêjin di nabêna wan biraya de hinek wilo nakokî çêbûn û hinek nexweşî çêbûn û hinek tevlihevî çêbûn ji hevdû pir aciz bûn. Dibê giyan astekê û derecakê ku ji hevdû qut bibin bêminet bû. Û ev li dinyayê û li cîhanê tim diqewim û çêdibe. Di bêban yekî kirine xuyayê ew camêraya di navbera wan de û di nav wan de dijî û gelekî xêrxwaz û qenc bû. Banê kirê yekî ji wan bira got tu dizanî çi bi me re çêbûye? Got belê ez zanim. Got di nav me de gelekî pirsgirêk xerab bûye. Tê di nabêna min û birayê min de tê. Wilo dîwarekî çêkê ti qene ne ez wî bibînim û ne ew min bibîne. Xelas hew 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 em ji hev pir aciz bûn. Dibê ew camêrê han dire dibê bela bela xuya dike hendesyar bû, hoste bû. Ji wî ev tişt xwestin. Dibê dire difikire dibê ka çawa ez ê tiştekî bikim û ez ê hawakî bikim ku ev birana ev pirsgirêkê di nava wan de çareser bibin û bigihên Xweşîkê û ev nerehetî ji nav wan derkeve, pîlanek tê bîra wî, xutak tê bîra wî, dibê ez ê bimeşînim. Ji dêvla ku dîwarekî wilo neçar û zehmet ava bike ku wan ji hev cuda bike û veqetîne, di rê li ser wî çemî pirakê çêdike, wek bi erebî jê dibêjin cisir pira, dikare ji vir bi hesanî her wir û ji wî alî bi hesanî bê vir li ser çem û zehmetiya derbasbûna di nava çem re jî ew jî nema û li dora wê ji wilo gul û rîhan çandin û xweşî çand û gelekî wilo hendesak xweşik da dora wî cisirî wê pirayê ji ber ginêta wî însanekî paqij bû dixwest di nav wan de raforma çêke û xweşiya çêke. Dibê piştî xelas bû qediya çû elmetê wan kir, go, Wa me ew tiştê we ji min dixwest min çêkir. Dibê ew ji qêl cîkî dûr bûn hatin nerînê wey gidî ji bedêla dîwarekî go bibe fesil û cidatî wan ji hev qut bike pirak çêkirî ca pira mero digihîne hev ne mero ji hev qut dike Dibe sedeme ku mica mirov ji dûr bigihê hevdû. Dibe wan bira ji hevdûr gotî, dibe yaw min ji vî hosteyê re got, min ji vî hendesiyayê re got, got min got dîwarekî çêk ti qene em ji hevdû qut bibin, got birê min xuyayê gotî pirake çê ji bo me hevdû qut nebin. Birê di jî wilo got. Got birê min jî got em bi şertê ku em ji hev qut bibin me got dîwarekî di nav me dilêk dibê çûyî pirak lê kiriye di wir di dilê her du bira rehet bû û ew êş û nakokiyên di nava wan di nema û hatin li hevdu himêz kirin û li hev hatin bi sedema ew kesê camêr ew kesê xêrxwaz Ew ê ji dêvla ku dîwarê cudatiyê di nava wan çêkir, pira gihandinê di nava wan çêkir û bira ji hevdu qut nebûn. Em hêvîdar in di nav me de, di nav gelê me de timî pira hebin, em bigihên hev û kesên xêrxwaz û qenc û camêr mîna vî hosteyî ku di nav mirov de xêrê bixwazin ku em timî ji hev aciz nebin û em bigihên bi hevdu re çareseriyên xweş. û em bigihên înşaellah demin xweş. Temaşevanê xweşewîst wilo em gihan dawiya vê çîrokê, em hêvîdar in Gi hûn û em tev di em sûdê ji wan bigirin ji ber gelekî îro em hewceyî wilo ne ta carek din em hevdû bibînin dema we xweş be hûn di nav xweşiyê de bimînin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyane mijara xwe bi hev re didin berdewam kirin. Hevalê vîn ez wê ji te pirsim piştî ku ev biryara han derket û taybet mesela em wê jî bêjin ku rewşa Sûriyê niha halê hazir nikare biryarên wisa derxîne. Mesela di nava 14 salên şoreşê de pir şer û pevçûn çêbûne, malbatê pirê zarokan ne li vê dera ne yan jî malbatê wan Êdî bi barê xwe rabûne, belkî nikaribin barê wan zarokê hanê rakin. Ew dayika hanê jî mesela îhtîmal bi kalikê wan re biştexile, bi apê wan re têkiliyê bike, bêje em êdî ji wan re nevalan yan jî belkî ne li vê dera bi xwe re jî. Rewşa Sûriyê êdî yanî ew bi xwe ne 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 halê wê yan jî ne wexta wê bû ku biryarên wisa derkeve û li kêleka ku mesela ev biryar bi xwe jî ne di cihê xwe de ye. Ez dixwazim wê ji te pirsim. Mesela piştî ku biryar hate îlankirin û di demên borî de hate pêkanîn jî wekî biryarekî sereke hate belavkirin di nava hemû saziyan de. Jinên li vê dera yan jî rêxistinên mafên mirovan û rêxistinên jinan taybet rîfleksekî çawa ji wan derket? Reddetfelek pir qewîn hebû ji civaka sivîl û ji çalakvanên mafên mirova û ji malbata bi xwe. Gelek jin ji ber wek te got 14 sal şer haletin cuda cuda hene. Êk bav nehazir an xîlafat hene an wefat kirî an hatiye kuştin an heta hene bav ne naskirî. Yani pirsgirêkin bi vî rengî jî hene. Kesin ecanib pir bi jinên Sûrî re zewicîn, zarokê wa hene ne musecel in û di gelek haleta de çûn jî û ti subûtiya di destê va jina de tune yê yanî mechûl neseb tên naskirin. Li gor van qanûna nikarin ti hereketê bikin. Heta nikarin tesbîta hebûna van zaroka jî bikin. Ji ber li gor qanûn ehwal şexsiyê gelek binûdê temyîzî di heqê jinê de hene, ne tenê mesela wîlayetên nefs. Heta meseleyê cinsiyetê. Dê nikare cinsiyeta xwe bide zaroka. Ev zarokayê ku bavê wan ecnebî ne an ne marûf in, di encamê şer de mecbûrî bû. Heta niha jî ev berdewam e. Ew zaroka wê çi halê we bi wê bi çi rengî teamul bi wa re bibe yanî tenaqudek pir mezin heye û êşê şer pir in di vî mijarî de. Ji ber wê jî redetfelek qewîn hebû ji civaka sivîl gelek îtîrad çêbûn gelek muzekere ê îtîradê hatin belavkirin û şandin. Pir mijar di sosyal medya de hat nîqaşkirin, di gelek qanûniya meqal nerazîbûna xwe dan nîşandan. Yanî mewcak nerazîkirinê qewîn hebû di vê mijarî de. Ji ber wê temîma a tewdîha îdarî derket. Ew tewdîh ji bo îmtîsasa vê redet fe'lê bike ji bo gi pir hinkî daxîn tesîra wê lê ew têrî nake. Yanî wek daxuyanîkirin hîn jî hemle berdewam e yanî nehatiye sekinandin. Ji ber temîm em tewdîh eser qanûnî lexw nake. Dema temîz di heqê jinê de dibe û asarê wê qanûnî hîn wadih in, di vir de ew yanî ew tewdîh tiştekî nake, ne helek e, têrî jî nake. Gerek tewîyek hîn xurtir, hemlek munasara û heşd çêbibe ji bo vî mijarî de civaka sivîl de. Yek erîda mutalebe bikin ji bo ema tewdîha vê temîma derketiyê nesê kamil derxin. Esarê wê temyîzî bê rahiştin dema gi eser qanûnî jêr tune bi temam baş bê tewdîhkirin li gor tewdîha îdarî gi derxistin nesê baş bela bikin û şîrove bikin. Ema heke tenaqud mewcûd e gerek ew temîm bê elxekirin, elxa bibe û li gor îtîfaqiya hiqûq tifil wekhevî wîlayet nefs dê û bav yanî yan her du bi hev re bin an rola dê jî tê hebe dema pir tenaqud hebe ne tenê di zilam û mervî wînî ê zikûr wek dibêje tenê dwa di hesir bibe. Wek hikûmet hikûmetek întîqalî îdara vê merhelê dike. Ji xwe pir biryar hene gerek nenha wextê wê lê ema wek got ji bo teshîl umûrin nas gerek ew teshîl rast teshîl bi ne tecîz bi. Ji ber wê jî gerek muraat çi tamîmê derkeve muraata elan destûrî bike û muraata tîfaqiyatê ku dewleta Sûrî bi xwe tîfaqiyatê navnetewî ku ser weqeandiye tenaqud tê de nebe. Yanî ev temîm tenaqud heye. Temîz di heqê jinê de heye û mesleha zaroka dike xeteriyê de. Heval Evîn ez wê pirsim mesela gelo halê hazir hêviyekî zagonî heye ku îtîraz li vê biryara han bê kirin? Helbet dema erîdek bê teqdîmkirin hemû civaka sivîl sazî hene çalakvanê mafê mirovan hemlek munasara û heşt di vî mijarî de bê kirin wê tesîra wê hebe taybet ji alî hiqûqiya de dema îtîrada xwe teqdîm bikin hege mesela nerîna milet bê girtin wek dibêje gerek lê vegerek hebe ji ber ew yanî redifela çêbû hiştin tewdîhekê derxin. Hege tesîra wê na nebaya ew tewdîh dernedixistin, nedixwestin redet fi'lê imtîsas bikin. Lê ge eser qanûnî mewcûd bi û elge neke vê temyîzê gerek li ser bê seknandin û mudaxila qeda neyê kirin. Ji ber ev ji Wezareta Edil temîm derketî. Yanî tedexul di karê qadî dikirin, di qeda dikirin. Ev mutearid bi îlan destûrî madda didwa a istiqlaliyet qeda. Yanî li gor destûrê dikare elxe bike ji ber tearud derketî. Em niha hinekî behsa dewletên pêşketî bikin. Yê ku ew bi xwe jî îro van biryarê hanê red dike, li dijberî wê biryarê ku mafê wê dayika hanê û wî zarokê han di encam de diparêze. Mesela dewletên pêşketî vê biryara hanê çawa ey bibînin û gelo ew bi xwe jî mafê dayik û zarokan çawa diparêzin di encam de ku îro ro em dibêjin dewletên pêşketî. Yanî ji bo dewletê pêşketî li gor tîfaqiya hiqûq tifil mesleha zarokê ew esas e. Çi dê bi çi bav bi mesleha zarokê di ku de bi ew biryarê distîne. Heta di cîna jî mesela zarokê ji malbatê dikişînin ji ber ne dê ne bav ne muehel in li gor mu'teyatin hene dema ne muehel bin yanî heta dê û bav kîja ji wan ne muehel bi zarok tê kişandin. Yani mesela wilaya nefs bi tesawî ji dê û bav re û ê ne muehel bi ji wî tê kişandin. Gava her du ne muehel bin ji her du tê kişandin. Yani ez bi vê biryarê re me bi vî rengî. Yani mesleha zarokê di ser her tiştî re bi. Dema zarok di malbatê de xeterîk ji dê ya ji bav li ser heye gerek bide kesê ku mesleha zarok tehqîq dike. An dema her du muehel in biryar bi her du re bi. Întîqas bû ji yekî ji wan bide yê dîtir ne di kesekî dîtir dervî malbatê. Hege bû mesele her du ne muehel wê demê dikare mesleha zarokê li ku ye bi ehlê dê re bi ehlê bav re li gor şirûtin hebin mesleha zarokê diparêzin di wir de bê tehqîqkirin. Dema di ehel jî neyê tehqîqkirin gerek dewlet bi xwe bi vî karî rabe ji ber zarok mesuliyeta her kesî ne yanî dewlet jî mesûl li ser vî miletî zarok di xeteriyê de bi hege hilûlê heyî dê dê û bav bi hev re nebû yek ji wan. Nebû yek ji ehlê ê kîjan terefî ê muehel be. Ew jî nebû ew bi xwe gerek pê re be. Yanî gerek bi vî tertîbî re be. Ne tertîba dê yan yek ji mirovî wî heta le muehel be an ne muehel be. Yanî heta mesela tehîlê jî nexistinê. Gotiye bav an kalik an fî hal mewcûd be yanî muehel wele ne muehel zikir nekiriye. Mumkine tedarê bike. Belê. Û gelek halet jî vî rengî derbas bûne jî yanî. Ji ber wê mesela mesleha zarokê ew esas e. Wekhevî temîz nebe di malbatê di navbera dê û bav de di wir de jî mesleha zarokê a baş li ku ye ew biryar tê stendin û biryar ji qadî re ne ji kesin derve re istiqlaliya qeda di vî mijarî de jî gerek hebe. Yani em dikarin bêjin tiştê ku nehate got û ji devêla ku ev bê kirin gerek ev bê kirin ev bedîlekî adil e? Li gor tîfaqiya hiqûq tifil bi vî rengî û li gor tecarubê hene ez bawer dikim wê bi rengî li gor nerîna min wê çêtir be. Em wê pirsê jî bikin paşê hinekî derbasî warên dîtir bibin. Meselen halê hazir dayik dikare çi bike ji bo ku mesela ev biryara hanê ji holê bê rahiştin? Yanî wek me got bêdengî nemînin. Îtîrada xwe biqedimînin. Heta ser biryarê xwe îtîradê xwe li pêşiya mehkemeyê biqedimînin. Yanî li vir tenaqudek bi elan destûrî heye gerek li vir dawek bê teqdîmkirin ev tenaqud bê rahiştin mudaxilet karê qeda de neke. Yanî heta lew mesela wîlayetê ji kê re baş e qadî wê biryarê bigirî ji kê re baş e ji dê re an ji bar re an ji yek ji malbatê her dua ê muehel yanî gerek dawe bi vî îtîcahî de bê kirin û yanî mutalebe bibe gi tedexula di qedaê nebe. Mebdaa didwa ji madda didwa ji elan destûrî gerek îhtîramayê bê kirin û mesela fesla sultat baş li ser bisekine. Qanûn li ehwal şexsiyê bi xwe gelek temîz li heqê jinê de tê de hene gerek bi vî alî de tewecuh bibe munezemat muesesatê mujtema medenî dextê bikin ji bo tewecuh bi vî rengî ew temîz bên guhertin. Ji xwe me dî tecrûbayê li Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî tecrûbek baş bû ma ser meseleyê parastina mafê jinê û zaroka heya astekê baş tê dihat meşandin zagonê ê zaroka parastina zaroka zagonê ê jinê Gogi derketine di gelek aliya de jî pêşketî ye. Yanî dikarin bikin wek tecrûbe. Hege tiştin hene nerazîkirin jî nîqaş di wî alî de li ser bê kirin di hundirê Sûrî tevayî de ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûrî ji ber tecrûbek baş bû di vî milî de û bû mînak ji gelek jinên Sûrî re. Her kes jî ji xwe dibîne wek mebdeekî dixwazin di wî alî de tê de bimeşin. Yanî di vî mijarî de pêşketin hemlatê tewîyê, hemlatê munasara pir girîng e bi taybet di vê dema goge ji niv re her tişt tê avakirin. Dema bêdengî bibe ji bo avakirina bi vî rengê niha ji xwe wê berdewam bike. Dema tu deyneke her kes li gor xwe dimeşe. Lê dema tu dengê xwe bike wê her kes mecbûr bi li te guhdar bike. Bi hev re tiştin gog ji her kesî re bibe. Yanî qanûnik, qanûn ê ehwal medeniyê ji her kesî re bibe ne ji her fîetikê re. Bi rengekî ji ber wî alî maf tên wenda kirin. Belê. Niha ez dixwazim wê pirsim. Meselan di hikûmeta demkî niha ew bi xwe di nava pir rexneyan derbas dibe. Ku taybet meselan jin ne xwedî rol û misyon e, jin di ti saziyan yan jî di cihên bilind de wekî wezaret û her wekî dîtir de rol û misyonê wê tune ye. Her tim meselan rê li pêşiya xebatên jin û tiştên dîtir yê jinê û berî niha ji te dî belkî ez bawer dikim tê bîra te ku biryarek derket ku dadwer nikare nabe ku jin be. Yanî ev biryarên wisa pir ji aliyê hikûmeta demkî derdikeve û ev biryar jî barê wê hîn girantir dike. Sedem çi ye ku her tim hedefên wê di aliyê jinê de têne em bêjin. Tê ew kirin ku dixwazin her tim jinê hem ji xebatê wê hem ji xwendina wê hem ji biryarên di nava hikûmetê û pêşketina Sûriyê de û niha jî ku nêzîkî êdî xisûsiyeta wê malbata hanê jî dibe. Yanî ev kiryarê te zikir kirin li ev kiryarê te zikir kirin li gor Tenaqud bi elan destûrî dike. Yani madda daha intiqad mebda musawat emam el qanun ji bo jinê dike û madda 21 kerameta jinê intiqas dike. Dema fe'lê te li dijî e'lana te destûrî bi li vê dekê şer'iyeta xwe dike xeteriyê de. Zaten mesela şer'iyetê mesela merhelek intiqalî yani ne bi intixabê hatiye heya tu bêje no şer'iyetek heye. Yani merhelek gerek Sûriye bi pêş ve bibe. Tu wê ji Enqadê hikûmetekê diktator bû, pir istibdad hebû, pir intiqas hebû, şer hebû. Tu her bi alî pêşketinê de. Lê tişt ev kiryarê gitkin me paş di vedigerîne. Intiqasê ji kerameta jinê dike, mebda musawat emam qanûn yanî intiqad dike, mebdaa mafê jinê di muşarekê di hemû heyat jiyana a siyasî, a îdarî, a civakî de tu vê tevî intiqad dike. Di vir de tu şer'iyeta xwe dike xeteriyê de ji ber dîsa wê milet li dijî te bi rengekî wê rabe. Ji xwe mesela guftugoya di navbera milet û hikûmeta intiqalî de pir kêmasiyê wê hene, gelek mukewînat iqsa bûn, rola jinê hat iqsa kirin, parastina zaroka pir intiqasat kêmasî tê hene. Yani di vir de tu millet li dijî xwe bi rengekî tu radike di gelek mijara de û mesela aşîtiya civakî jî tu dike xeteriyê de. Yani tu derî vedike ji bo reddatê fe'lê qewî, tu derî vedike ji bo iqsayê, tu derî vedike ji bo tu rola jinê wenda bike. Yani pêş pêş pêşeroja Sûriyê ne bi alî aştiyê dir. Dir bi alî tenaqudata de, dir bi alî nerazîbûnê de, ji xwe mesela silme ehlî di aştiya civakî di xeteriyê de ye û axaftina nefretê a sosyal medya pir vêna texziye dike yanî. Red fe'lê heyî bi rengekî pir hişk derdikevin. Ji xwe tu nerîna xwe bêje tu sûcekî dike. Ev jî li gor sosyal medya û axaftina nefretê pir tenaqud di nava milet bi xwe de. Ji xwe meselê tenaqudê bi sedemê pir in lê ev jî yek ji wan e ku gidihêle mesela guftugoyê û aşîtiyê û pêşerojekî bi ewle têkev xeteriyê de. Belê. Heval Evîn em nêzî dawîkirina bernama xwe tên di dawiyê de. Axaftina te, nameya te yan jî bangawaziya te çi ye kirin bik? Yani yekem mesela qanûn ehwal şexsiyê zagona a kesayetî gelek guhertin jêr gereke bi taybet umurê temyîzî li dijî jinê. Yanî banga me ji bo ev guhertinê gerek bên kirin. Ji bo parastina mafê her kesî di nav wa jî de jin û zarok mudaxela karê qeda nebe. Yanî fesil sulutat ew mebde muraawî bibe û tekîd li ser bibe teamîm û ew tewdîhatê ê li dijî wê ew gerek bên rahiştin û guhertinê gerek bên kirin. Ya di dua mesela rola jinê iqsa nebe ji ber dema jin karibe wekheviya xwe pêşiya zagonê wek zilam bistîne wê gelek ev umûr wê wê olê ji wî alî bên raştin. Ya dîtir îhtîrama elan destûrî û tîfaqiyatê gogê gotiye ez îhtîrama wan tîfaqiyata digirim êk Sûrî ser emze kiriye. Îhtîrama wa tîfaqiyata bibin ji bo em karibin bi rengekî rasterast vê merhelê derbas bikin ji ber ev merhele hege bi hesanî derbas nebe. Em ê vegerin şerekî nû. Em narin merhelek avakirina destûrî, em ê bi talî de vegerin. Ji ber wê banga me muhafaza ser silmiyeta vê merhelê bibe û bibe esasek ji bo avakirina Sûriyê û destûrekî demokrat ku her kes cihê xwe tê de bibe û bibîne û rola jinê tê de belî be. Belê. Gelekî spas dikim ji bo beşdariya te. Spas ji bo axaftin û şîrovekirina te taybet ji bo vê mijarê. Gelekî spas. Spas ji bo we jî. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye. Em vê temaşe dikin û bi mijara xwe yê duyemîn em li we vedigerin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Dar nîne ku ba ew nehejandiye. Ev gotin ku li seranserî welat bi guhertin nêzî hev tê ziman û gotin. Ew balê dikişîne li ser kêmaniyên mirov ku dibêje, Di jiyana civakî de kes nîne ku kêmasiyên wî nebin. Yan hîç mirov tune ye ku neketiye nava pirsgirêkan di jiyana xwe de. Havîn kirasê feqîra ye. Werza havînê ji jar û hejaran re kiras e û palpiştiya wan dike. Her wiha di vê werzê de debara wan hêsantir e, ne weke werza zivistanê sar bi baran û berf e. Bînerê me ji xwe em ji dostiya xwe vegiriyan bi mijara xwe yê duyemîn jî em li pêşberî we ne. Di mijara me yê duyemîn de balê dikişînin li ser pêşengeha şêwekariyê ku li ser asta kantona kantona Cizîrê hate lidarxistin. Pêşengeha şêwekariyê ji aliyê Desteya Çandê bi alîkariya Komîna ya Şêwekarî yan jî Komîna Resim hate pêşkêşkirin. Di vê pêşengehayê de bêguman pir rojên taybet, pir kêliyên xweş li ser sê rojan hate berdewamkirin. Bêtir dixwazin vê pêşengehê nas bikin û bêguman pêşengeh jî xwedî sloganekî pir xweşik e. Ku slogana wê jî mamoste û mêvanê me wê di rîya axaftina xwe de hem bîne ser ziman hem jî wateya wê ji me re bide nirxandin. Destpêkê mêvanê xwe nas dikin û mijara xwe bi hemû xal û mijarê wê didin nirxandin. Ji xwe mêvanê me Ebdulmecîd Xelef tu xwe jî endamê Komîteya Amadekar ya Pêşengeha Şêwekariyê ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş gelek spas. Hûn çawa ne? Sax baş. Baş in gelekî spas dikin. Mamoste pêşengeha şêwekarî hate derxistin li ser 20 bawer dikin 21, 22, 23 yê vê heyvahanê ev pêşengeh hate derxistin û pêşengeh jî xwedî sloganekî pir xweş bû ku bi hunera şêwekariyê wê pirên pir di navbera Piran di navbera gelan de ava dikin. Ava dikin. Belê. Bi vê slogana hanê jî ev pêşengeh hate destpêkirin û ser asta sê rojan hate berdewamkirin û wekî destpêk nirxandin ji bona giştî pêşengehê ji te nas bikin. Gelek spas ji bo we. Ji xwe destpêkê de wek raman yanî wek fikire her sal tê lidarxistin lê ema ne bi rengê jimarayî. Te dî carê mirov dibê Pêşengahekê dua siya ya meselen festîvala wêjeyekê dua siya na ne vî rengî ye. Yanî li gor derfeta, li gor demê, li gor demê, li gor derfeta meselen derfet hebe carê meselen biharî dar dixin. Carê meselen meha daha payîzî. Yanî li gor derfeta, li gor ew projeyê desteya çandê, li gor rewşa heyî, rewşa gemtêr derbas dibin. Ew bi vî rengî ye. Hazirkirin jêr tê kirin berî wê nav bi em karin bê di meh sê meha jî têkelî şêwekarar dibe. Şert û mercê beşdarbûnê jî ji xwe tê li dar xistin tên yanî tên ragihandin kesê ku bixwaze beşdarî vê pêşengehê bibe ew şert û mercê wê tên ragihandin û wekî dijî yanî jimar jî. Wek li gor tê xwestin jî ew jimara li gor şert û mercan jî li gor komîtak ji xwe komîtak nirxandinê heye ji bo tabloyên tên bên hilbijartin derbas bin vê pêşengehê. Avaya bi giştî wek Desteya Çandê Kantona Cizîrê komîna şêwekariyê berî sê meha wek mişter got têkelî bi şêwekarar bû. Nêzî sed lewheyî sed tablowî kesê li vir bûn wêneyê wan şandin, CVya xwe şandin, ka kar û xebatê xwe şandin û tablo jî taybet tê hilbijartin ji bo pêşengehê. Yanî em nabêjin gerik ev tablo berê li cîkî nehatibe erdkirin. Şêwekarê ge tabloya cîkî dihatibe erdkirin nehat qebûlkirin yanî. Taybet ev tabloyê bên xêzkirin wê bên risimandin ji bo vê pêşengehê. Cem e bi vî rengî derbas bûn. Hin tablon hebûn dernade hatibûn erdkirin qebûl nebûn yanî. Bi giştî em bêjin 72 tablo hatin qebûlkirin. Ew tablowana ji xwe wek te da diyarkirin 21 û di duwê siyê mehê li navenda Hemed Şêxo gelek spas ji bo wa jî ew jî gelek ked û kar û xebat kirin di vê mijarê de gelekî alîkar bûn. 72 tablo bûn. Şert û mercek hatibû xwestin wek bêqiyasatê wan, ebadê wan, rengê tabloyê temen jî kêmî ne kêmî 18 sal bi. Ji xwe tiştêk balkêş jî ez ê vêna cê spasiyê jî û cê cê balkêşiyê jî min got ji war jî min got. Min got cê bi rastî cê kêfxweşiyê yê ger îro em dibînin li vê pêşengehê ciwan çi xort çi keç di vê pêşengehê de gelekî beşdar bûn. Mixabin di rengê di warê wêjeyê û çandê de ev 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 reng min nedît. Yanî ew jî tabloyek bi serê xwe bû yanî. Dema gava tu ciwana dibînim beşdarî vê pêşengehê dibin bi rastî gelekî guhdan li hunera şêwekariyê dibi ji milê çim komînê çim desteya çandê encama wê me li ber çavê xwe dît. Ez bêjim bê 72 tablo bûn. Sikarim bêjim bê 40 heta 50 Kesê beşdar bûn ciwan bûn yanî temenê wan kêmî 30 salî bûn. Ev tiştekî yanî gelekî balkêş bû gelekî xweş bû min dixwest ev rengaya jî hebe di warê çandê de yan di warê wêjeyê de. Me vegerin gotina xwe 72 tablo hatin erêkirin li gor komîta nirxandinê ew tablowana hatin li ser sê roja li navendê programê na Ji xwe roja yekemîn 21ê mehê bû 11 sibehê destpêkirin bû vekirina pêşengehê bû. Piştî wêna ca rojane saet 10 heta di do danê sibeha serlêdana pêşengehê û ji pênc heta heft êvarî ji xwe ne wek mesela ne wek zagon bû yani ne wek qanûnekî bû kesên dixwastin bimînin heta heft û heşt jî heta saet heşt jî derfet hebû yani ji ber ku wek navendê endamê navendê wek min got jî li wê de ketimî li wir hebûn yanî mijara tablowan mijara tablowan ji xwe rengarenga bûn mijar li ser jinê bûn li ser zaroka bûn li ser welatparêziyê bûn li ser berxwedaniyê bûn li ser şoreşê bûn li ser civakê bûn kal û pîrê me bûn filiklor û çanda me bû yanî a her rengî tê de hebû yanî û beşdarbûna wek min got jî bi giştî em nabên ciwana bi giştî bi rastî jinê jî rolek mezin. Hejmara jinan çi qas bû? Ez bawer dikim ji ji zilama pirtir bû yanî ji xorta jî yenî ez karim bê zêdî şêstî sedî jin bûn û nexasim nifşê nû. Belê. Yani gelkî cihê balkêşiyê bû bi rastî gelkî guhdanê dikin û ji xwe perwerde hene perwerdê şêwekariyê hene li komîna şano. Belê. Ê zaroka heta ê ciwana perwerde hen yanî her demekê mesela li perwerdakê çê dikin ji bo vî rengî. Car dî me got no têkelî demekî baş dihat kirin. Ji bergê berî wê jî te dî pêşengeha Kobanê li dar bû. Eynî we jî me got no ew tabloana divê taybet ji bo vê pêşengehê bin. Belê. Mamoste niha her kesayeteke bi tabloyekê tenê beşdar bûne? Şert û mercê wê jî divê tablo neh bi yek ya dua qiyasatê wê jî hatibûn diyarkirin ebadê wê na ya siya divê her kes bi tablowekê tenê beşdar bibe navekî bi tablowekê tenê beşdar bibe û a gilderkê dijî berê hatibe xêzkirin hatibe risimandin ew jî qebûl nabe û temen ji wek min got hat diyarkirin ji xwe CV'ya xwe jî wê bişîne vê pêşengehê. Belê. Mamoste niha te got yanî tablo pir xweşik bûn, pir balkêş bûn, pir mijarê her tabloyekê jî hebû. Lê wisa tablo û mijara ku pir bala te wekî kesayet kişand kîjanê bû? Yanî bi rastî timî jî wek wêje, wek qada çandê, wek qada şêwekarî yanî bi giştî em ê bi qada çandê timî heskirina mirov Wek kesayet û yan civak jî timî em bêriya tiştê kevin dikin yek jê zaroktî, malbatî, gund wekî dî jî mijarê ne cê gi ser bilindayê cê şoreşê. Yanî nexasim tablowên êgê jinê dide xuyakirin di warê şoreşê de. Me bi rastî ev rengana giş hebûn, tiştê ki bêtir balkêş ji xwe giş yanî giş guncaw bûn, giş xweşik bûn yanî. Bi giştî xweşik bûn lê ema wek tiştê ki bêtir çavê me rû dikişîne bêtir tabloyên ji xwe civaka me hej vî rengî dikana wek hunera şêwekarî ya gê bêtir intîbaî be wek nû yan Di nav hevdû de bi te dî ew rê tiştin hin rê ev ev ne karê me ye. Em wek mesela ger em tê nagihêjin jî bê şêwekar çi dixwaze wilo te dî pir reng di nav hevdû de ewanan e ew em tê nagihêjin jî heta ge mesela em jê dipirsin ji şêwekar bi xwe çi armanca te jê ev tabloya ser çi ser çi çi mijarê de çi mesajê de heta ji me re nebêje ew bi xwe ew li gor wî ramanî fikrîna bi nebê ew di çi de çi bûyî kari felsefakê bigihîne me kari fikrekê bigihîne me kari helbestekê bigihîne me din milay lê ema bêtir wek civak jî ne sûcê şêwekar e yanî wilo kesayeta me û li jiyana me wilo bêtir kêfa me zaroktiyê tê bêtir kêfa me ji gundîtiyê tê ev rengê vîne waqiî yanî em bêjin ew bêtir bal dikişîne taban ne kêmasî ji ji wan tabloyê din yanî bileks yanî kêfa me wek me got jiyan te got kêfa me ji gişartî bi rengek gelekî xweşik lê ema wek hîn çanda civakî A millet yanî hîn negiyayê ew asta ew asta ki tabloyê wilo şîrove biku ji hevdû derxe û bi rastî bêtir ev Ema hewldan bê kirin jî baş e ne wisa ye dema ku meselen em ne tenê di wî qalibê hanê de bimînin xweş e ku pêşengeh beşê te got hebe qalibê te got hebe tiştê me yî çandî filklorî zarokatî jin tiştên me yî kevnar tiştên nû ku em jiyan dikin Pêre li jî li kêleka wê tiştên yê dûrî ev ev fikra me be ne wisa ye rengereng dike pêşengehê. Ji xwe çiloyî wek me got jî di qada çandê de her rengî wilo ye. Qalibek tenê çênabe, rengek tenê çênabe, zimanek tenê çênabe. Ji ber ku miletê me wek mesela me got jî hemû pêkhatî li ser vê xakê jiyan dikin. Her kes û rengê xwe di dema şahiyê Dîlana çêdibin, hê strana çêdibin, her kes rengê xwe di normal yani cil û bergê me ne wek hevnê me û pêkhatiyê me yê mesela zimanê erebî, zimanê siryanî yan siryan miselin ne wek hevin yanî pêkhatiyê siryan, pêkhatiyê ereb, kurd heta kurd bi xwe jî mînak em bêjin belkî cil û bergê me ne wekê birayê me yê kesê li Efrînê bin, kesê li Serêkanê bin, kesê li Kobanê bin yanî ev rengaya Pir renga didin. Ji xwe şêwekarî jî bi vî rengî ye. Pir renga di, pir wata di, pir fikirê û felsefê di. Lê bêtir wek min ji te got jî tiştên waqiî nêzîkî jiyana min e. Ana di mijarê wêjeyê de mînake bêjin helbestin hene gelkî asta wan bilind e belkî kes her kes tê dinagihêje. Ev jî nefsa eynê mijarê yanî tablowan hene gelkî asta wan bilind e gelkî wek mesele felsefak tê heyî fikir gelkî kûr tê heye. Mumkin e kitêbek pirtûk felsefê yanî mesela fikirek di wê tablo wihan de be ew pêr pêre asta asta gihaştina van ramana van fikra di hundirê wa tablowa de pêre pêre çê dibe ji ber çi jî wek mesela niha te got jî me da xuya kirin bi sala gava li dar dikeve ev ne pêşengeha yekemîn em bêjin li bajarekî li hemû bajar dar dikeve li Amûdê dar dikeve Qamişlo Dêrik li Kobanê berê li Efrînê û Serêkanî dar dikeve yanî li hemû bajar hat darketin pêr pêr gava ki rojane yan salane. Ev pêşengahina li dar dikevin ew tiştekî bedewbûnê dixe nav milet de astekî bilind dixe nav milet de berê ev tiştana tune bûn yanî eger van bêj di wextê rejîmê de yan berî şoreşê ev tiştana tune bûn me kêm didîtin mesela mînak em bêjin merkez seqafî wê 10 15 tablo bihatana Ne ne waqi'ê me bû, ne jiyana me bû, ne êş û derdê me bû, ne kêfxweşiya me bû, ne şoreşa me bû, ne zimanê me bû, ne ne tiştekî me xwe tê nedît. Heta cil û bergê me bû jî wek ser vê erdê jiyan dikirin. Ne ne rengê me bû yanî. Lê ema nihaka berê min şer got 10 15 tablo bû, bera 20 tablo bû. Nihaka giyayî asta mesela heftê yan sedî li gor derfetê heyî li gor holê jî ji xwe hol jî rola xwe dilîze. Yanî ez dibêjim Salekê me dar xist berî çar pênc sala bû. Belkî 130 40 lewha bûn yani. Yani hol di hol jêr divê salak ber gelkî berfire jêr divê. Ew rengaya bû. Tin nebûn lê ema wek pêri pêri çandekê ji hezkirinê çêdike ji şêwekariyê re ji tablowan re milet ji xwe serlêdana wê pir bû serlêdana vê pêşengê ji hêla milet ve pir bû û bi destxistina van tablowan jî ew jî pir yanî çi kesê tê van tablowa bi dest dixe û dikirre û çawa çiloyî bedewbûnê di nav civakê de ava dike xweşikbûnê di nav civakê de ava dike Asta fêmkirina şêwekarî di nav civakê de va dike, milet jî pir bi eşq nêzîkî wê dibe, ji ber encama wê xuyayî dema ke me ne bi vê eşqa hanê bi rastî nêzîkî şêwekariyê bana, kesin malbat zarokê xwe temen biçûk nedişandin perwerda şêwekariyê û ev zarokana jî bi rojar e. Eynî wan zaroka min em bêjin bê 2017 û 18 di perwerda perwerda şêwekariyê di marisin de bûn. Ew bi xwe bûn şêwekar. Ji bilî Camia Rojavayê Zanîngeha Rojava jî ew jî beşek wêne heyî bi vî rengî beşdarbûn gelekî pir ji milê ciwana. Ev tê wateya bi rastî eşqek heye, evîndarîk heye ji her du renga rengê muzîkê jî yek. Enstrümanê me pir bûne wek mesela bê hunermendê me baş nifşê ciwana baş bûne û di milê şêwekarê jî bi rastî karek pir mezin tê kirin. Tenê mayî yanî em nabêjin bê kêmaniyê lê tenê mayî em van kesa van van kesê afirîner kesê mubde em karibin wan bikin ji xwe ew wek em bêjin Zimanê me ne, nameyên me ne, rîsala me ne yan nameyên me ne ji bo miletên din. Em karibin wan jî derxin derve. Ger meselen pêşengehê Libnanê darxin ya li Misir darxin ya li bajarên din darxin Hewlêrê Silêmaniyê tenê ê Rojava bin. Yan ew jî beşdar bibin li pêşengehê cîhanî. Wek miletê yan wek ciwanê gel Rojava jiyan dikin. Mamoste ji derveyî ciwanên ku niha li vê dera ne. Ciwanên ku ji deverên dîtir, ji derveyî xaka Rojavayê Kurdistanê şêwekar beşdar bûne. Mesela belkî derfet nebû ku werin, belkî di riya koşandina tabloyê xwe, wêneyê tabloyê xwe beşdarî wê bûn. Hebûn yan na? Na, tenê ji xwe şert û mercê wê na li Rojava bin. Ji ber ku niha ka mişter got jî yanî wek mesela ser gelek karat ser Ministeriya Çandê û Komîteya Amadekar ji xwe dîsa jî min got Wek komîte amadekar kar dikin. Şert û mercê wê divê kesê gê kesê ge rojava bin û li vir bin yanî. Ana diwarê wêjeyê di carên festîvala çê dikin hin carê ji bo kesên mey ê li vir jiyan dikin ê li vir berê jiyan kiribûn û derketibûn derve em derfetê ji war vedikin yanî rojava lê ema beyanî bi muxter bi yanî derve bi lê şêwekarî na me gotî kesê ki bên beşdar bibin û li cem tabloyê xwe jî hebin yanî bisekinin ji bo şîrove bikin kesê ki bên serdan dana pêşengê her kes û kêlika tabloya xwe bi bere bên beşdar bi rastî Carê me berê wek rexneyê jî nirxandinik carê bi me re derbas dibû kesên beşdar xwe diyê li tablowan ne hazir bûn ji ber ku çi wek. Li hem ji bajarên dûr bûn, me jî heya ji me da derfet me da wan ji bo mesela çûn û hatinê muwaselata yanî me alîkariya wan dikir ji Zurmêlan bên mesela ji Dêrikê bên ji Kobanê bên berî dagirkirina Efrînê ji Efrînê û Serêkanî bên yanî ji hemû bajara heta kesên bi zimanê biyanî kesên bi zimanê pêkhatiyê me Ereb jî biborîn. Ji reqa meselen batana, tebqa batana ew jî beşdar bûn. Ji war yanî çûn hatin ji war hesan dibû yanî me ji war eyar dikir dihatin yanî wek mesela ereba ji war şikî ba hesekê ba. Şert û mercê divê tenê li ji rojava bana û li vir li vir rûniştî bana ji bo ku bihatana pêşengehê timî li cem tabloyê xwe bisekiniyan heta meselen carêk li vir diman jî. Çim li cem weke mala mîvana û çim li cem mesela dost û hevalê wan jî hebû diman. Ev şert û merceya pir baş e. Ne ji ber ku ti kes na li derve mehrûm dike wan dûr dixe ji bo beşdarî vê pêşengê bin lê ema rengekî pir xweşik ev ez bêm xwediyê tabloyê li ber çavê xwe bibînim û ji mir wê tablo wê çi wata wê jî çi fikra wê çi felsefa wê ji mir şîrove bike gelekî baş e. Ev şert û merc hebû. Di wêjeyê carê di qada wêjeyê de ya di qada çandê de ya mesel helbestê Em şert û merca carê me yê kesê ji derve beşdar dikin. Yani misal heta li ser her çar perçeyê Kurdistanê asta wê jî şano jî wilo di a muzîkê jî wilo festîvala orkêş kesên ji derve hatibûn yanî ji ser her çar perçeyê Kurdistanê hatibûn ya sînema wilo bû. Yanî li gor şert û mercê çalakiyê mehrecanê a orkêş vekirî bû. Ji heme a muzîkê ji heme her çar perçeyê Kurdistanê kesên ji Ewropa hatibûn. Ya dîlana eynê reng bû bêje bêje Hewlêrê hatin, Zaxo hatin, Silêmanî hatin, ji Îranê hatin, şano ji eynê wilo ji Îranê hatin yanî ji Rojhilat hatin. Yanî bi vî rengî lê ema şêwekariyê belkî nizam kêm zêde rengekî cuda be yek a dua jî me xwest piştgiriya şêwekarê xwe li vê dekê bikin, piştgiriya wan bikin. Dîsa jî em bêjin îsal li cem me ya Festîvala Osman Sebrî a çandê ew jî gava me dar xist me dîsa eynî ev şert û merc danî kesên ge beşdar bibin di warê şano de deqê şano de bera li cem me bin yanî li vir bin yanî piştgiriyê ji war bikin. Em ê bêjin ne ino Yê li derve derfeta xwe dîtin in ne bi vê wateyî ji bo ku em jî wan paşguh nekin ew jî kesên me ne yanî berî şeş sala pênc sala kêm zêde deh sala derketin ji derve li gor herek û rewşa wî yanî em ew jî em wa ne sûcdar dikin ne gunehkar dikin ji ber ku ji malbata me jî belkî yanî kesên çûne lê ema çilo bi rastî em di rewşekê derbas dibin piçikî taybet yanî kesê me li vê dekê hewcedarî balkêşiyê ne, bi guhdanê ne, piştgiriyê ne. Me bi vî rengî kir. Festîvala Osman Sebrî yek, Apo Osman a wêjeyê yek û ya şêwekarî jî eynê şert û merc me danîn. Kesê ki beşdar bin bera li Rojava bin û li vir rûniştî bin yanî. Belê. Slogana we dibêje hunera şêwekariyê bibe pirek di navbera gelan de. Li gor nerîna te şêwekarî dikare vê pirahan navbera hemû gel û pêkhateyan de ava bike? Bi rastî tiştê bê deng, tiştê bê deng wilo ye. Yanî ana em bêjin di warê wêjeyê de belkî bi zimanê kurdî de bi zimanê kesê me yê pêkhatiyê me yê bi zimanê erebî tê negihîje yan zimanê siryanî tê negihîje yan mesela elmanî be çi rengî çi ziman îngilîzî fransî be tê negihîje ille di warê wergerandinê de ew jî warê wergerandinê ew jî pir serê şayî şert û mercên pir tê hene gelo ê wergervan karibe wê nasnameyê han bide wê pirtûka han li gor wê nabide lê ema tiştê bêdeng bi rastî mozîk yek mozîk yek û şêwekarî di du. Bi rastî karî yanî. Kari ji ber çi tablo her kes wek me got jî gava ke piçik astek hebe di civakê de û guhdan bibe bi sala pê bi rastî kare nameyên bigîne nameyên vê civakê bigîne miletan gişan û bi jî pira di navbera gelan de ava dike. Mînak em bêjin yanî ji cem me kesin derketin Gelkî heta nihaka jî gelekî jêhatî bûn û gelekî pispor bûn di warê şêwekariyê de çûn li derve nav û denge. Pir bi wa ketin û kesên cem me jî li vê dekê nav û deng bi wa ketine. Yanî em karin bêjin ji derve doza wa dikin, dawa dikin bêbera bên cem me hazir bibin. Îca hazirkirin gelo karin hazir bi hazir nebe ev pirsgirêka sînor heye. Pirsgirêka rewşa gem tê derbas bin. Gi karibin wa derbas kin ya na em bi xwe carê diçin. Yanî berî fetrekê grûpek ji me grûpa Şehîd Bavê Teyar wan çûn Silêmaniyê. Em bi xwe berî demekê dor sê meha ez çûm Silêmaniyê yanî. Li gor rewşa heyî li gor rewşa sînora lê mixabin a me rojhilat a şano nehiştin. Nehiştin. Yanî kem zêde pirsgirêka sînorê heta Şamê jî heta welatê ji derve jî mesela bêjin nav Ereba jî ev pirsgirêka cem heyî lê ema wek tablo Dîsa jî mikarin heta wêneyê wê wêneyê wê em bişînin ji derve yanî kesên heta em bêjin carê hevalên me digotin digot li ser Facebookê rûpela me dibînin kesên ji Amerîka bin li Ewropa bin digot gelkî kêfxweşiya xwe tîn û pir têkeliya dikin dibê ger derfet hebe rojê tên bi rastî em jî dixwazin cem me beşdar bin hûn jî cem xwe Cem me yanî her du em li beşdar bûn wek tişkî hevbeş bi hevdûr çêkin ji ber ku wek bi got jî mînake bêjin Omer Hemdî yanî malba Zühêr Hesîb yanî gelek ez nav nayên bîna min lê ema bi rastî bûn gelekî kesên navdar kesên bi nav û deng li derve tabloyê wan Bibûrî ez bêjim yanî ez têke mijara madî de ji xwe ne mijara madî ye mijara bêtir manewî ye kesên ge ev tablo xêz dikirin ne jiyana Ewropa xêz dikirin ne ne resmê Ewropa û Amerîka dan ne resmê tu welatî dan resmê Rojava dan genim bû gunditî bû dayik bûn li li jin bûn cilûbergê kurtî bûn li jiyana me di zaroktî bû ku min got Yanî ev wêne xêz dikirin. Feqîrtiya me, êş û derdê me, hêviyên me ji wan xêz dikirin. Yanî ana tu li çi tabloyan binêre tişkî ecnebî tê tune, tişkî beyanî tê tune giş ê men yanî ew zakîra han, ew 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 ramanê han, ew bîranînên kwîrêk ji vir gava di xortaniya xwe de di temenê xwe de em bêjin besê 30-40 salî şêwekar bi vê dekê derket derve giş bi xwe re bir. Winda nekir. Li wir jiyan dike lê ema hestê wî, dilê wî, mêjiyê wî li vê dike. Ji ber wê yekê jî dema li Ewropa van tablowan xêz dike dirisimîne, ne jiyana wan dirisimîne, jiyana me dirisimîne. Dayika wî tê bîra wî, birê wî tê bîra wî, gundê gundê wî tê bîra wî, bajarê wî tê bîra wî, Amûdê, Hesekê, Qamişlo, Dêrikê yanî van bajara bi cî tîne bi nav dike û kesên ji derve jî van bajara nas dike diriya qada çandê de. Yani mînake bêjî berî demekê valkî me nivîskar e ji Misirê astayî pir bilind e. Kurd digo ez Amûdê nas dikim, ez Qamişlo nas dikim. Tu Kurd nas dike duriya romanê. Romanê kesekî ji Kurdê vê dekê li cem e. Mînake bêjî Selîm Berekat, Helîm Yûsif kesekî derketibû vê dekê Ehmed Smaîl mesela Doktor Farûq. Yani ev kesana asla em ji wan re di Mamoste Fawaz Ebdê kesê ji vir derketin Çi di hêla wergerandinê de kar dikin, çi di hêla romanê de û çi di hêla şêwekariyê de. Ev dibin nasnameyê me wek hewliya me yan wek nameyê me rîsale me ji derve re ger Rojava nas bikin yan her çar perçeyê Kurdistanê nas bikin divê karê handin te ve ne tenê Rojava jî her çar perçeyê Kurdistanê jî ev rengayeyê kesên ji derve bi rastî Pêre pêre ji bilî jiyana me şoreşa me gag nav û deng dayê hêzê me yê leşkerî şehîdê me evana pir bûne name li dinyayê gişî li xwe va tişta zanin pir heta filmê sînema jî li ser berxwedaniya me çêbû ser berxwedaniya jinê çêbû yok mînaka em bêjin ser Şengalê ser Kuban li hemû bajarêkê ji şer û berxwedaniyê çêbûye yanî her kes di qada xwe de, di warê xwe de ji miletê me, ji birayê me karê xwe dike ge bibe zimanê civaka me li derve. Nexasim karê ku dîsa jî min got karê bêdeng, mozîk û şêwekarî. Belê. Mamoste em nêzî bi dawîkirina bernama xwe jî tên. Di dawiyê de axaftina te dawî, bangewaziya te, nameya te çi heye kirin? Gelek spas ji we bi rastî ked û xebata we gelekî pîroz û timî jî bi rastî hûn dişopînî vî karî. Ji xwe ev kareya timî wê kêmasî bê ger ragihandin û nav û dengê pê dernekeve dîsa jiyana me da xuyakirin ge em karibin van kesa. Ev kesê afirîner ê di qada çandê de di hemû warî de ger em karibin piştgiriya wan bigirin û nav û dengê wan belav bikin derve ji bo ku em jî rojên tên em karibin ev kesan bi piştgiriya wan bigirin karibin taqatê xwe derfetê xwe imkanatê xwe li derve jî pêşkêş bikin ger ew jî kesin ji derve jî bên cem me beşdar bim bi rastî karekî gelekî pîroz e çi karê heyî bê ragihandin Bi dawî nabû bi ser nakevin gelek spas ji bo we. Bêguman gelekî spas dikim ji bo beşdariya te. Destê we sax be ku hûn her gav û wext dixwazin di riya van pêşengeyê hanê de piştgiriyê bide van şêwekaran çi biçûk be, çi mezin be, çi xwedî astên biçûk be, çi xwedî astên mezin be ta ku bi hev re em civaka xwe hem ava bikin hem jî di riya karê bêdeng de dengê xwe bigihînin hemû civakan. Destê we dubare sax be gelekî spas dikim. Bînerê me ji xwe li vê dera jî digihêjin dawiya bernameya xwe dubare spasiya mêvanê xwe dikin ku îro di riya her du mijarê me de nirxandinên pir xweş û dewlemend ji me re dane pêşkêşkirin. Bernameya xwe bi dosya çand bi dawî dikin ji bo we dubare dibêjin bi hêviya rojekî xweş û geş ji bo we dibêjin bi xatirê we. Lûtkey helwestîn însanî Yanî şîrîn im Kobanî. Dil çawim hewênî şêrin Henawim şikodarî geşî berêzî Daristanî baxî rezî Lane şêr û hela û tewar û terranî Yanî jîrînim Kobanî. To kakirî watey jiyanî Jî lemoyî agerî zerda Heyvî tawî şaxî deştî Bahozî birûskey hewrî Ço bi mirdin dadeyît û wetey do kewtin nazanî Yanî şîrînim Kobanî. Me koy xurtî rend û kî jî rindî dundî Li wetkey çiyayê serhildanî Bi lawênî geşî rûnî Manay pîrozî herbûnî Şademarî Kurdistanî Giyanî şîrînim Kobanî. Mosîqayî şimşalî bastey Zayaley xoşî heyranî Talay şûrey baygirkanî Peyamî sewzî serbestî li cejwanî Wek guldanî razê derî pencereyê hemû malanî Sebra Kurda wekî agir dişewite, dişewite û xwe disotîne. Piştre dibe pizot. Û dijminê xwe dişewitîne. Kelatî û rewagerî Weştî şemalî ziryanî Şerîxey hewro baranî Le leşmana xwênî giyanî Bo heta dunya dunyaya Bi nav çawanî mêjû da Şastêrey derewşawey Berxwedanî giyanî şîrîn im Kobanî. Kobanê serbilind e. Bila dinya wê bibîne. Gelê Kobanê em Kobanê hemî diyarî wan dikin. Hesreta me bû em vê rojê bibînin. Me dît. Ama xwesta û hevalên şehîd jî dîtibû. Beriya du roja hinek heval şehîd ketin. Ew jî bi vê hêviyê jiyan dikirin. Xwesta wana jî dîtibû.